Xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û Silav dê û bavên hêja, zarokên şêrîn û delal. Em îşev cardin li hemberî we ne. Ez wekî roja yekemîn bi kelecan im. Gelo hûn jî ji bo çîrokê kelecanê ne? Mamoste, îşev tu yê çi çîrok ji me re bibêjî? Îşev çîroka me mişkê daristanê û mişkê malê ye. Carek ji caran rehma Xwedê dê û bavê hazir û godaran. Hebû tinebû. Dibêjin du mişkên pismamên hev hebûn. Ji wan yek li daristanê û yê din jî li bajêr di mexzena malekî pir dewlemend de dijiya. Rojekê mişkê malê biryar da ku here serdana pismamê xwe yê mişkê daristanê û wî bibîne. Ew di ortaya daristanekî mezin di bin koka darekî de dijiya. Mişkê daristanê bi serdana pismamê xwe gelek kêfxweş bû. Ji bo ku li hember pismamê xwe yê mişkê malê şermezar nebe çi ji destê wî hat û kir. Li mala wî çi hebû anî danî ber pismamê xwe. Li ser li ser sifrê jî givîş û tihoqan bigire heta bi belot û beriyan her tişt hebû. Vexwarina li ber xwarinê jî çirek ava di qozeyeka beriyê de piştî şîvê mişkê daristanê jî ji mişkê malê pirsî û got, Pismam, ez hêvî dikim ku xwarin bi dilê te bû. Mişkê malê hinekî mizicî û got, Pismam, wele heger tu rastiyê bixwazî xwarina te ne tu xwarin bû. Erê, min dizanibû ku halê we mişkên daristanê gelek xirab e û tiştêkî we tune ye, lê belê hûn ê ewqa jî feqîr bin qet min texmîn nedikir. Ku te wext dît rojekî were serdana min. Wê gavê de bibînî ku halê me çiqas xweş e. Ji qelî bigire heta bi penêr, ji kakilên gûza bigire heta bi bastêq û beniyan her tiştê me hebû. Piştî vî serdana mişkê malê demekê rojekî mişkê daristanê jî rabû lêxist û çû mêvaniya pismamê xwe. Mişkê malê di mexzeneke wiha de dijiya ku bi rastî jî her tişt hebû. Ji penêr bigire heta bi qelî, bi kakilê gûza bigire heta bi bastêx, rûn, mewîj, hêjîr her tişt tê de hebû. Li hember ewqas xwarinên xweş, tehm û tehmî mişkê daristanê mît û mat ma. Şoriş devê wî çû. Çimkî wî di jiyana xwe de tu carî xwarinên ewqas xweş nedîbû. Ji pismamê xwe re got, Heyran bawer bike ev xwarinên ewqas xweş heta niha min di xewna xwe de jî nedîtine. Çima tu nabêjî em di mirinê de ne bavo? Bi rastî jî kêf kêfa te ye. Mişkê malê got, Pismam, tiştê tu dibêjî rast e. Vira gelek baş e, xwarin li qirikê ye, ji vî alî ve tu gazinek me tune ye. Lê tiştê vira heye herî xirab, dergavenekî vira yê zalim heye. Qet rehm û merhemet dilê wî de tune ye. Û di ser de jî nêçîrvanek pir baş e. Ji ber vê yekê jî bila tim haya te jê hebe. Piştî van agahdariyan rabû sifre xwe raxist û hemû xwarinên xweş yeko yeko ji pismamê xwe re li dû hev rêz kirin. Her duyan têr xwarin û vexwarin. Piştî xwarinê mişkê malê ji pismamê xwe re got, Pismam, vî serdana te divê em bi qedek şerbetê pîroz bikin. Şerbeta me şerbetek gelek xweş e, divê tu hinekî jê vexwî. Mişkê daristanê jî ji tirsana notirvan newîribû şerbetê vexwe. Loma jî got, Na ez venaxwim. Mişkê malê her çiqas israr kir jî lê mişkê daristanê venexwar. Ji ber vê yekê jî mişkê malê rabû bi tenê vexwar. Piştî çend gulman helbet serxweş bû û dest bi govend û stranê kir. Bi awayekî mest û zimanekî giran ji pismamê xwe re got. Pismam, bi rastî jî li ba we jiyan miriye lo. Li vir jiyan pirk bi xof be jî. Tije kêmin û talûke bin jî lê dîza jî xweş e. Ji jiyana we çêtir e. Mişkê malê hin wiha dipeyivî, pisîkê hema ji nişkava xwe çendî ser wî kir û ew cî de girt. Ji ber ku mişkê daristanê ne serxweş bû, loma jî dikaribû bireviya û xwe bigihanda qulika xwe ya di bin koka darê de. Piştî ku di qulika xwe ya tarî de rûnişt û ji xwe re got, Li vir erê ez di nav tunebûnê de dijîm, lê aliyê din jî dergavenekî min yê ku ez jê biqutifim tune ye û ev serbestî û ev azadî ji qelî û penêr ê bi tirs û xorf gelekî xweştir e. Çîroka Melvê qediya, rehma Xwedê li guhdar û haziran bariya. Çi baş zarokno! Bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewşe şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî.